Di xeleka par de hevalan Sadûn şandibûn da ku ji birayê xwe Dewrêş bi navê xwe û wan tika bike ku dest ji erdê beriyê berdin û vegerin mal û xwediyan. Lê Sadûn kiribû nekiribû nikaribû vegerê bi Dewrêş bide pejirandin. Dewrêş bi dengekî bana hevalan kir got, Gelî hevalan, dilî milyan e, guhê xwe bi ser midin vê sibê dengî mi tê we giyan e. Mebêjin ku hîro Dewrêşê Evdî li erdî berrî dajoye serdarî li serî me gişkiyan e. Na, em hîro li erdî berrî bi hevdi ra bira ne. Bira ê di dilan de di dilan de bimîne heta vegera li mal û xwediyan e. Hîro roja sisiyan e, xew neketî çavê we gişkiyan e. Ez ji we rica dikim, tiştekî reş ji min ve dibê xewan e. Ez herim lê binêrim. Eger ku tiştek tinebê, ez e vegerim, em e piştê xwe bidine erdî berî, berî xwe bidine mal û xwediyan e. Ku vaşo rakir, kêfê hevalan xweş bû. Hedbên xwe ji bin çekir li tertîbê xezalî sorî li piştê çiyan, ne go gelî ne go zinar. Yek û dudu xwe avête serê wê reşayî. Ku gihîşte ser gir balê xwe dayekê coteke qîz ji pêşî rabûn. Yek bi kincê kurmancî ye, yek bi kincê erebî ye. Her du rabûne ser xwe, piştê xwe dane dewrêş û serbejêr çûn. Dewrêş balê xwe da wan, ahane bi elwanê kurmancî taceke li sêrî, yapraxê tacê zêrê sor e, qorê mehmûdiyan û zêran bi qulp pê de beradane. Xelas kirine morê cênigan silavê didine li kenara lêvan. Enî kale, gewr e, li tertîba gobega hîva li çardan, birî û bijang e qemer in, Biskê bi rewan şekirine bûne kevane, xwe dane ser henarê riyane. Pozî teyrî ne, lêve qeytanî ne, dirane hûr in li tertîba heba pirincê Qerecdaxê li êtega çiyane. Qirike zirav e, doq û şerab lê kutane, lê hê şin dikine li tertîba sayikî mabênê du ewrane. Bi navkela kemberan, kêleka himêliyan, bi bejna sewayan, bi newqa helaliyan, bi topikê xilxalan, bi zendê bazinê têlkarî, di desta gopalekî zêrîne vediweşînê pozî qonderan, weke zabit û erkanherbê li serî gemiyan. A din e di kêlekê wê de bi elwanê erebî şareke kêser rewanî avêtî ser sêrî û yek li dorê gerandî li tertîba fûta şêxan û melan. Bi ser xwe de berdayî qapûtê ber bi şems di nigan de zoyê çekmane, gopalekî zêrînî di destê vediweşînê pozî çekmane. Wexta çavê Dewrêş li wan her du qîzan ket, wî di hindirî xwe de kela lê kirin hilweşandin, got, Min digot belkî çelengî û cemalî li dinyayê tune xeyn ji çelengî û cemaliya qîza paşayê Milan. Min seba xatirê gulî wê mor berda dîndara bavan û diyan, min konê mezin ji xelkê re kire kisib û talan. Min nizanibû çelengî û cemalî li dinyayê pir e, dest ser destan re hene hetanî bi erşê bilind qatê ezmanê heftan. Çelengî û cemalî van herduyan hezar carî bimbarek bê li mal û xwediyan. Dibê wan qîzan yekê li ser pî xwe ranihêrî siwarek li pê wan tê, hespî di bin de padîşakî hespan e. Siwarî li ser padîşakî xortan e. Lê sêrî şara keser rewanî, egala maîlî, xar kirî avêtî çatê biryan e. Di stu de melûl bî qeytana nêrûz û dabanê giran e. Simêl badane kirine perê neman e. Ji pêsîrê bişkok fetilyan e. Di binaniyê de dixewinê çaqê zirxliyan e. Herduyan piştê xwe dane dewrêş û ji ser gir daketin. Dewrêş balê xwe dayê ki qebîlakê di binî girde danî, êleke mezin bi çar şopan e. Her şopek semtê 500 malan e û her şopekê konekî mezinî di pêşî dê konê serdaran e. Bêraqeke herbî tê ra dixewînê. Ahane bi elwanê erebî kete binaniya konekî erebî. Dewrêş balê xwe da wê qebîlê, konê wan bi ser wan de daketine, navberê konan li erdê dibine xewane, bûne konê hêrgiyane. Li hêlekê canî biçûk girtine ji berî makan e, makê caniyan nabine xewane. Li hêlekê jinên xwe serqot in, gulî xwe qut kirine, ji henarê rûyê wan xûn dirijêye, cilên xwe reş in, reş girêdane. Dewrêş got, Laho ecebe çi bi serî van de hatî? Canî hene mak tune ne. Jin hene peya tune ne. Konê van bi ser de daketine. Jine bi cilê reş in. Ger ez vê meseleyê pirs nekim, wê ji min re tew bi kulekê be, hele ez dakevim pirs kim. Dibê dewrêş xwe ji ser gir berda ser qebîlê. Ê çavê hedbên lê şênayî ket hîro sê ro ne deşe şênayî kirî, dibê deng bi hedbên ket. Wexta ku deng bi hedbên ket, dibê ew canî hane çûk deng bi giyan ket. Di gironekan de çûn û hatin, dûman û tozê xwe avête qatê ezmanan. Keç û qîzê tirk û gêsan riviyane xilxalan, li kurê Evdoyê Şerqî dane sêr û temaşan.